مەسەلا دەوڵەمەندێ بێعاقل یەکی ژناڤ ئەلالەتە یانی ژناڤ گەل ji Îsa re got مامۆستا ji birayê min re bêje dag û ew mîras bi min re leva bike. Lê Îsa jê re got camêr kê ez li ser we kirime dadger an lebager û ji wa re got hey ji xwe hebin û xwe ji her cûrê çavbirçîtiyê biparêzin çimkî jiyana mirov ne bi pirbûna malê wî ye. û wî meselek ji wa re got erdê mirovekî dewlemend gelek berda ew difikirî û wî di dilê xwe de got hewce maye ku ez dexla xwe bixwînim gelo ez çi bikim û got ez ê wiha bikim ez ê hemû embarên xwe xêra bikim hineke mezintir ava bikim û ez ê hemû dixil û malê xwe di wan de kom bikim. Êdî ez ê ji xwe re bêjim ya cianê min te ji xwe re têra xwe gelek salan mal hilandiye derûne bixwe vexwe û kêfê bike. Lê Xwedê jê re got bêaqilo îşev canê te wêj te bê xwestin. Îcar ew malê got te hilandiye wê ji kê re bimîne ha ev e halê wî kesî bo ji xwe re xezîneyan dicivîne û di çavê Xwedê de ne dewlemend e. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweş bo birayên hêja.